Bakur şewqê dide Rojhilat. Romeo Juliet heşt welatan digihîne hev di şanogeriyeka du demjimêreyî de. Şanogeriya Romeo Juliet ya ku tê de heşt kes wekû ekter beşdar in, lê her yek bi zimanê xwe ku taybet li parêzgeha Dûkê dihê nimayîşkirin, piranî jî bi zimanê Elmanî. Wir sind eingeladen worden von der Kulturabteilung in Dohuk. Me Dihok hilbijart ji bo pêşandana şanogeriya xwe. Bi taybetî ji ber ku Dihok niha di şerekî girîng de ye. Ew jî şerê serxebûnê ye li dijî tîrorîstên DAIŞ'ê. Lewra em gelek kêfxweş in ku em şanogeriya xwe li Dihokê pêşan didin. Das ist ein Kampf, der ist für die ganze Welt. Ferhad xelkê Bakurê Kurdistanê ye ku bi rolê Babê Culêtê di nava şarogeriyê de beşdar e. Ew ji bilî zimanê kurdî bi du zimanên din jî rolê xwe dibînît. Kurdî zimanê min ê heq e, zimanê min ê dayikê ye. Di vê şanoyê de ev projekta ji xwe ser vî esasî hatibû danîn da ku ew aktorê ku bi cûr bi cûr netewan tênê ewana zimanê xwe jî têxine nav vê şanoyê. Rêveberiya Hunerê Şanoyê li Duhokê sererayê alîkariya wan bo rojanên Swîsra, ew niha haziriyê bo rojanên Amedê dikin yên ku dil Duhokê hêne geran. Wezîrê Derveyê vî welatê Swîsra got bo em hez nakin hîn biçin belku li welatê şer e, hemî bi berpirsiyatiya xwe an ku li ser ser mesûlatiya xwe hatiye vêrê. Piştî ev wez'e dîtî ku li Duhokê Kurdistan an Duhok gelek bi aramî rêveçît. Şanogeriya Romeo Juliet bo mawê pênc rojan wê berdewam be, sê roj li Duhokê hatin nimayîşkirin û du rojên din li Kempa Domîs. Romeo Juliet di mawê du demjimêran de ne bi tenê heşt ziman bikarînan, belku çar parçên Kurdistanê jî gihandine hev. Nalîn Berwarê Rûdaw, Duhok.